Belê temaşevan hêja niha jî li ser vê mijarê mê biçin Qamişlo li ser Skypeê berêz Mihemed Ismaîl berpirsê rêveber yê Pîlotbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Mihemed dema te baş be. Mamoste Mihemed eger tu dengê min dibihîze îro we li bajarê Qamişlo civînek li dar xist. Tu dikare ji me re behs bike sedema wê civînê çi bû çi di wê civînê de hate gengeşekirin? Belê mamoste Mihemed, eger tu dengê min baş dibihîze ez ê pirsa xwe careke din dubare bikim. Îro hûn li bajarê Qamişlo hûn civiyan. Sedemên wê civînê çi bûn? We di wê civîna xwe de behsa çi kir? Çi di wê civîna we de çêbû mamoste? Bernameyê Akra, Nûneratiya Giştî ya Encûmenê Niştîmanî Kurdî Belê. li Sûriye û Qamişlo civiya. Di van civata partiyan de di peywendiyên çak û derhal de navbêna me û nûnerên encûmenê di hemahengiya Sûrî de di hundirê civatê de nêrîna me teva têkel bû ser yek mebestê ku em hikûmeta Ebû Hetab baykot bikin, Encûmenê Niştîmanî Kurdî beşdarî di wê hikûmetê de nake ji ber du sebeban, yek jê yanî postê Wezîrê Maliyê berê ji behra Encûmenê Niştîmanî Kurdî bû, niha bêyî encûmenê ev tişta hev bê ku peywendiya li gel encûmenê bike ya rêzgirtinê li îrada encûmenê bike, ew post dane alîkî, dane terefên dî. Û piştî wê dibêje cêgirê serokwezîrê serokê wezîran bê ji encûmenê re bi. Ya di dua jî ev ji ber vê yekê û du yanî muawin wezîr jî wê ji encûmenê re bin ne ji bo posta ne ji bo yanî mensiba lê Encûmenê Îçtîmanî Kurdî bi tir ber helwêsta siyasî ye, bi tir bayîxdanê dide. Rêzgirtinên îrada encûmenê wekû beşeke bingehîn ji hemahengiya Sûrî, weke taybetmendiya wê heyî, weke beşekî ji pozisyona Sûriyê xwedî taybetmendî, xwedî bingeheke cemawerî, xwedî hêzeke siyasî, backgroundeke madîkî xebatê li maweyê dehên sala xebat li ber mafê miletê Kurd û miletê Sûrî bi seranser de hatiye kirin. Îro nejadperestek wek Hetab bê yan hinek nejadperestên dî, Ku di hundirê hemahengiyê de bê rêzgirtinê li Encûmenê Îçtîmanî Kurdî, encûmen beşdarî bi vê hikûmeta heda nake û baykot kiriye. Ji alî kî ve mebesteke siyasî jî me heye. Ew hikûmeta Xetaba Hetaba tê xuyakirin ku wê di hundirê Sûriyê de di deverna de cih bigire, ew deverên ku Cebhet el-Nesra tê de ne û ev vene nahiya siyasî Encûmenê Îçtîmanî Kurdî, Ne li gor nêrînê me ye, ne li gor îrada miletê me ye, ne li gor heta şoreşa Sûriye û armancên ku şoreşa Sûrî bigihê û delîvên berfireh li ber miletê Sûrî bê vekirin ji bo xatirê rûmeta miletê Sûrî, ji bo xatirê azadiya miletê Sûrî, ji bo yekrêziya miletê Sûrî bê kirin. Ev grûpên tundrew heger cihin hebin heta niha hemahengî bixwaze hikûmeta xwe li wan ciha damezrêne û Piştevaniyê ew yê ku hikûmetê biparêzin Cebhet el-Nesra be yan grûpên tundrew bin, ji bi Encûmen Îçtîmanî Kurdî beşdarî bi hikûmeteke wiha de nake, eva nahiya siyasî ne helwêsta Encûmen Îçtîmanî Kurdî ye û em vê tişta baykot dikin û me ji ber vê yekê berva her du mebesta, mebestê fennî û post û mebestê siyasî jî me hikûmeta ev hikûmeta ku hat çêkirin baykot kiriye. Nûnerê Encûmenê Îçtîmanî Kurdî di hundirê hemahengiyê de doh jî civatê de gotiye em beşdarî vê hikûmeta heda nakin. Baş e mamoste Mihemed Ismaîl piştî vê baykotkirina we helwesta hikûmeta demkî li ser vê yekê çi bû? Hikûmeta demkî helwesta wan ew naxwazin, ew ne dibêjin xwe hesiyane û dibêjin Kurd bingehek yanî taybetmendiya Kurdî û pêdiviya rêzgirtin li îrada Kurda bê kirin lê em vê tişta he wekû fiil dixwazin. Em tekîd dikin em ê bimînin beşek ji pozisyona Sûrî xwedî helwêst, xwedî nêrînê ku ji bo mem tevlî şoreşa Sûrî bûyîn, wa nêrînên ku Sûriya berû dewleteke. Firehizb ber demokratî, berlemanî, firehizbî bê damezrandin ji hemî Sûriyê ne re be, cihê tundrewa, terorîsta û xiraban tê de tune be, çi ji warê diktatoriyetê û rijêmê, çi ji warê grûpên tundrew yan yê yekalî, tekalî, nexasim meseleyên ayînî de gelkî bayîqdin dide. Miletê Sûrî miletekî hevbeş e, hevbeşbûna wî ji ber. Kurd hene û Ereb hene û Siryan û Kirdan û Aşûrî hene û herwesa libral û demokrat û û hemî corecorên nerînên siyasî û taîfî û mezhebî di hundirê Sûriya de hene. Pêdiviyê Sûrî ji hemî Sûriyan re bi ev tekîd e li ser helwêsta me. Helwêsta me cihê rêzgirtinê ye ji ber hemî her kesekî xwedan xebatker û beşeref di hundirê opozisyona Sûrî de û herwesa layanên navdewletî rêzgirtinê li îrada Nerîna Encûmen Niştîmanî Kurdî dike. Belê mamoste Mihemed yanî we hikûmeta demkî baykot kiriye lê hûn wekû ENKSê hûn ê di hundirê koalîsyonê de bimînin? Belê em ê di hundirê koalîsyonê de bimînin ji ber ku berjewendiyê miletê me jî û berjewendiyê miletê Sûrî be seranser pêdivî ye ku em hêzên em bibin pirek Encûmen Niştîmanî Kurdî bibin pirek ji bo yekgirtina opozisyona Sûrî ji bo berû Sûriyeke Ferahizbî Demokratî bero Sûriyeke ku ji hemî Sûriya ne re be, em ê xebata xwe di hundirê opozisyona Sûrî de berdewam bikin û di hundirê hemahengiyê de jî berdewam bikin. Baş e Mamoste Mihemed Îsmaîl, hûn wekû ENKSê hûn beşek ji vê koalîsyonê ne û ev hikûmeta demkî jî ya opozisyona Sûriyê ye. Baş e ev hikûmeta demkî yanî nûneratiya we nake hûn wekû ENKSê? Me nûneretiya me nake wekû ENKSê. Ev hikûmet ji bo rêvebirina kar e. Hemahengiya Sûrî ya ku em tê de, koalîsyona Sûrî bi tevayî, em xwedî nêrînên siyasî ne, xwedî berevaniyekî çak û çalak li ber maf û hebûna miletê Sûrî, berû asoyekî hêja, berû asoyekî ku Sûriyîn Şayistî van qurbaniyên ku miletê Sûrî di vê şoreşa hede dayîn, em bi tevlî xebatê ne, mil bi mil bi demokrat û liberal û kesên xebatkerê hundirê Sûriyê de dixwazin Sûriyê bero pêşerojeke baş here. Ser vî astî, mesela hikûmeta demikî, madem hikûmeteke û demikiye wê li deverekê muheded di hundirê cihekî muheded de di hundirê Sûriye de ew hikûmet ji alîkî ve nikare her tiştî jî bike û mesela menasiba ye. Berê jî Encûmenê Niştîmanî Kurdî em ne ji bo mensiba û ne ji bo posta ketine di vê hemahengê de, em ji ber helwêsta siyasî pêtivî ye em beşdar bin pêşeroja Sûriyê de, destûra Sûriyê bawerî bi hebûna miletê Kurd bingehîn bi bê kirin ku miletê Kurd beşekî bingehîn e ji miletê Sûrî û seranser pêtivî ye rêzgirtin li îrada wî siyasî û li îrada miletê Kurd bê kirin. Belê Mamoste Mihemed Serokê vê hikûmetê Cewad Ebû Hetab ragihand ku ew ê karê xwe di hundirê Sûriyê de bikin, karê vê hikûmetê, hikûmeta demkî wê di hundirê Sûriyê de be. Li gorî nerîna we wê ev hikûmet dikaribe karê xwe di hundirê Sûriyê de bike? Hikûmet ew karê ku jê tê xwestin û çavê miletê Sûrî wê nikaribe vî karê di hundirê Sûriyê de bike. Îro di hundirê Sûriyê de nexasim ême wekû siyasî em dibînin ê ku vê hikûmetê biparêzin heger grûpên tundrew bin, grûpên oldar bin ev hikûmet bi esasê xwe ve nikare tu karî bike. Hikûmeteke yek alî ye, ne ne Kurd tê de ne, ne Siryan û Kildan û Aşûrî tê de ne, ne demokrat û libral, ne Elewî tê de ne. Ev Hikûmeteke yek alî ye, sunnî ye, deverên ku grûpên îslamî tenê wê biparêzin, ev hikûmeta he nikare wî karê xwe ew tiştê ku jê tê xwestin. Me dixwesta ku hikûmeteke çak be, hikûmeteke ku hemî miletê Sûrî, beşên civata Sûrî, beşên mukewînatê Sûrî hemî tê de bin. Ji ber ku piştevaniyekî çak ji li aliyê navdewletî jî jê re hebe, şêwirdariyekî çak ji aliyê navdewletî jî jê re hebe. Heta niha gorî diyara sîstemê vê hikûmetê tê diyarkirin ku wê hikûmeteke lawaz be, nikaribe nikaribe wî rola xwe bigire. Em ê bayixdanê û rolê pitir bidin ser helwêsta siyasî, ser biryarê hemahengiya Sûrî bi giştî. Belê. Belê, Mamoste Mihemed Îsmaîl, berpirsê rêveber yê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelekî spas li ser şiroveyên te.